Gencek ye pêş heft roje li nav senterê Zaxo li xwe li pireka nav bazarê avêtiye. Li demildest tîmên me rojane bo mayê heft roja lê dest bi lêgeryanê kirîne. Lê destpêkê wextî ev bûyere çêbûye ku astê ava xwebîrî zêde bilind bûye pitirî 5 metre û 3 santîmetre. Lê nûke ta radeyekê baş daketiye av. Nêzîkî du metran astê avê hatiye xwarê. Lê em bihêvî nebîne. Astan kene bû dîtina laşê vî gencî. Lê em tîmê me li dîf wê şarazaya ava taybet ava xabîrê de heye li tîma me ya niqamevana berdewam rojane li dest bi lêgeryanê dikin. Û heman dem da şev jî wekû çavdêr Şilayê Bergîrî Şaristanî Zaxo ve hatine deynadin, çavdêriya avê dikin bo hindê her tiştekê bibînin, yekser jora kontrolî agahdar bikin û tîmê me yên dixwemevanan dest bi kar bin. Paşê çend çend in pêdiviyê wekî pêşbîniya hewa bo lêgervan û dîtina vê termî? Haletên heyîn ku taybet li vî demî de wekû Astê ava xwe bîr bilind yan ku derece bêjin pêlên germê daketîne. Ev jî hemî kar têkinê li ser cismê însanî diketin bo diyarbîna wî. Haletê hey ku mawê heyveke te hat dîtin û hene ji salên borî cenaze nehatiye dîtin jik. Lê em bê hêvî nabin. Ew dîf wan rênma û şarazeyan tîma me ya niqmevana dê berdewam bin ta tiştekê ji çarenivîsê wî bizanin.